Silav êvar baş e van hêvîdarım herkes baş e vê êvarê em ê daxuyaniya Murat Karayılan şîrove bikin bi tevî hevalê min Ehmed Pelda. Wekî din vekişîna Amerîkayê ji Rojavayê Kurdistanê ji Sûriyê katê çi manê Amerîka çend Amerîka hene ew jî heye mesele gava din Ehmed Pelda raxivîm em dibêjin artêşa Amerîkayê ji Sûriyê vê dikişe ji Rojava vê dikişe ew jî pirsek pirsî kîjan Amerîka? Amerîkaya eskerî, Amerîkaya siyasî. Amerîkaya eskerî eger ya siyasî hebe pêdiviya me biçiqas ya eskerî heye. Ev jî heqeten tiştekî nû ye careyekê me ez dibihîsim. Tiştekî wisa ya rastî nehatibû hişê min. Ji ber vê yekê dibêjim ev gotina Ehmed Pelda ye bi li vê derê bikeve arşîvan. Eger Amerîka ji aliyê siyasî ve li cem Kurdan bimîne, li Rojava bimîne wê demê vedikişe bila vekişe. Ez van pirsan ji Ehmed Pelda dipirsim bila gotinê xwe zêdetir vê bike. Rîca min ji we ew e heta dawiya bername bisekinin ez li bawer nakim em îşev pir dirêj bikin. Ehmed Pelda merheba bixêr hatî. Merhaba, Slav Reis. Tu çewanî başî? Wala baş e, min tu jî dîtî temaşevanên te hemûyan silav dikim, kêfxweş bûm. Îro em ê sohbetekî bikin. Divê ku temaşevarê me hinek westiya bin çünkü di bernama me de niha Murat Karayılan axivî bi qasî saetekî me jî cih daye pir xweş bû. Ev jî bû wesîlet em dikarin ser biaxivin ka pêvajoyek ku li Tirkiye hatiye destpêkirin ber bê ku ve diçe. Partiya Karkerên Kurdistanê çi difikire? Ana Murat Karayılan gotina xwe ya dawî got hevalê me ê bixwazin piştî vê bernamê dikarin biçin carda bernama din ji nû ve godar bikin. A Murat Karayılan tê de zindî daxive. Ez hema deng kontrol bikim hevalno deng süper e deng baş e hûn bibêjin erê em hema dest pê bikin qet problem tune ez dibêjim qey her tişt baş e. Ehmed Pelda te Murat Karayılan goderî kir tu te çi jê fehm kir yani sibê du sibe 15 Sibatê eger Rêzdar Öcalan bank bike bankek çawa derdikeve helwesta PKK paşê em ê nîqaş bikin pêşî tu li benda bankekî çewanî kerem ki Ehmed Pelda. Belê yani bi rastî gorîban axaftina gavak me em raçav dikin tiştek xuya ye ku belê Birêz Öcalan yê bi riya medyayê axaftinekî bike bangewaziyekî wî ê hebe em wisa bibêjin. Bangewaziya wî ê hem ji bo Tirkiye hem jî ji bo tevgera azadî ya Kurd be civaka Kurd û Tirkiye bibe. Dixwaze planeke nû pêvaciyeke nû bide destpêkirin. Derfetan zorê de derfetan yani wisa bibêjin evaya înisiyatîfa Birêz Öcalan e ew dixwaze rêyekê vebike stratejiyek planek daye ber xwe û evaya hatiye niqaşkirin ji kêm û zêde diyare ku dewleta Tirk jî hin gavan yani hin hêlava evaya qebûl kiriye ku him wan jî hin gava bît em bêjin Baxçelî hanî rojevê pişta heyet çûn hevdîtin pêk hanîn malbatê hevdîtin pêk hanîn. Piştî wê jî diyar e ku hin tiştê êdî têgihîştine êdî kemîl ne û niha dixwazin baweyekî biriya medyayê bangewaziyekî bike ev jî pêvajoyeke nû ye ji ber heyanî niha Birêz Öcalan derneketû medyayê biriya gel hin kesan em bêjin navbêkaran müzakere dikiriyan ji pêvajo dimeşand îcar rast e rast yê biaxive. Evaya gelê tiştekî gelekî girîng e lê eger dîsa em gotinên Birêz Karayılan esas bikirin ew vêya dibêje belê tenê bangewazî nebese evaya belkî destpêkeke pêvajoyekê ye lê ji bo vêya hewceyê hin tişt şert û merc bêne cî tenê bangewazî nabe divê Birêz Öcalan û hevalbendê wî rêhevalê wî siyaseta ku em bêjin dimeşînin bi hev re di nav têkiliyê dabin. Şert û mercên Birêz Öcalan bên guhartin şert û mercên ku serbestî û azadiyeke ku bikaribe her kesî re hevdîtina pêk bîne. Pêşî em basa gotinên Karayılan yên di derbarê pêvajoyê de bikin paşê jî basa rewşa şer dike dibêje êdî cihazên de destê me de teknîka de destê me de êdî rê nade ku dronên dewleta Tirkiye wisa li gorî kêfa xewerin însanê me bikin hedef em paşê basa rewşa şer bikin niha pêşî ez nikarim banga çekdanînê li gerîla bikim yani dibe ew hêz û quweta min tune ew mafê min jî tune ji ber ku ê şer daye destpêkirin li Kurdistanê ne ezim ê bi dawî bike ne ezim yani ew erka min tune ama bi dê hezaran gerîla îdeolojîk in bawermend in
û bê meaş bê pere sirf ji bo azadiye şer dikin ê ku ew derxistine serî çi ye ê ku ew îqna kirine ji bo tê bikoşin ji bo azadiyê Abdullah Öcalan e lewma heta Abdullah Öcalan azad nebe nê van ciwanan van însana îqna neke ne hedê me ye ku em ji gerîla re bibêjin çekdayîne heqê me tune ye em çawa ji wan re bêjin her malê xwe yani ev daxuyanî wî ez dibêjim mora xwe li vê şevê xist û paşê gelek tiştên din hene ez ê dor bi dor ana tu pêşî vê şûrûvekê paşê tiştê din tê ha ya gringe ve şu xweviştîne ziman derê yani kongre lazımın, konferans lazımın, şêwir lazımın yani evaya ne ku em ser çare ser yani em çi bikin rewşa me çi be çabe na meseleya Kurdiye çawa çare ser be rewşa rojlata navniye çawa çare ser be şert merci cîhanê bandora wê li herîma me çawa ye ev tevgerê çawa bike hem hêla felsefî hem hêla îdeolojîk hem hêla em bêjin bawayekî berfireh mesela niha eger ev pêvajo dest pê bike êdî civata sivîl civata medenî ê zêdetir beşdarî siyasetê bibe aktör yani evaya çi ye niha gava ku hûn şer bikin şer gelek rêyan digire devleta Türk gava ku em bêjin şer dimeşîne saziyê sivîl ê Kurdistanê em bêjin hemûyan asê dike şaradariyan desteser dike dîsa em bêjin parlamenteran asteng dike saziyên sivîl nahêle bixebitin medyaya Kurdî nahêle bixebitin gava kevana bixebitin ev çi çarçeveyê de bixebitin çi qasî xêrî bibin çi qasî feydeya wên çê bibe sazî û dezgehên sivîl medeniyê çawa bênava kirin dîsa em bêjin gelê xwe çawa rê bixe perwerdeya xwe ya zimanê ji destpêkê heyanê üniversiteyê hêla kar aborî rewşa cîvata Kurd nav feqîdiyê de ye nav neçariyê de yê em bêjin rewşa xwe çawa sererast bike hêla aborî hêla pîşesazî tenê nebi Tirkiye re da asla navnetewî de yê têkiliyê xwe çawa bike saziyên xwe aborî ya karsazan ya pîşesazan ya karkeran ya em bêjin ciwanan tevgerê wana yê çawa xwe saz bikin pêvajoyeka çawa bimeşînin û astengê devleta Tirk gereka hemberî vêya rabibin ji bo vêya jî ji bo asteng rabin jî tenê însiyatîfa devleta Tirk nabe hêla qanûnî ve gereka guherî çê bibin hêla qanûnî ve ji têrê nabe ji ber ku devleta Tirk devleteke derbekar e dikare hergav derbeyan bike û pêvajoyê cardin berevo jî bike bo vêya gereka gelê Kurd ewlehiya xwe hilde ji bo vê tedbîrên ewlehiyê êdî nav gel da çê bibin xwe parastin yani hewcenînê êdî şer tu parastinê bike nav bajar da nav gund da gereka tu parastina xwe bikî ji bo vêya ji gereka devleta Tirk astengiya rabike ewlehiya civatê xwe be û vê avayê civateke rêk û pêk di jiyana sivîl de çi qasî riya xwe berfireh bike ê ew qasî em bêjin devleta Tirk re jî têkiliyê xurt bibin eger evana nebin tenê bi gotineke civakî em bêjin qiloploy bikin bira Öcalan bêje dev PKK çek berde PKK'yê jî bêjin temam serokê me gotiye em jî çek berdin ew jî Öcalan berdin azad bikin xaniyekî yan jî ciyekî bêjin temam qediye ev nîne ev meseleyeke gelekî giring e tenê demeke Kurda jî çareser nabe pêvajoyek lazim e bo vê pêvajoyê jî îradeyeke mezin lazim e vê îradeyê kê nîşan bide ji hêla Kurdan ve Birêz Öcalan dikare nîşan bide û ji bo vê jî gereka têkiliyên Birêz Öcalan û hevalbendê ya yani PKK rêveberên PKK Murat Karayılan û Birêz Öcalan rast hevra têkildar bibin bikarbin bi serbest bi berfireh bi hevra baxivin rewşa şer rewşa siyasetê rewşa rojhilata navîn rewşa dîplomasiyê tiştê veşarî jî hene gereka vana hevdû bibînin hevra gelek bi rojan bi mehan hevra niqaş bikin rê bidin berxwe û gorî vê çarçoveyê jî bên em bêjin devleta Tirk re bikevin müzekereyê niha em vêya zanin her çi qasî Birêz Öcalan berê kesekî jîr e şareza ye serwext e gavak em bêjin nûçeyeke hêsan jî bibêje û ya dikare bawayek berovo ji wê em bêjin bifikire û gorê xwe feydeyek jê derxine ama hin tişî hene devleta Tirk yekalî yani ev insangirtiye dezenformasyonê jî dike bo informasyonê rast bigêjin Birêz Öcalan gereka hevalbendê xwe ra rêveberiya PKK ra rast têkildar bibe dîsa em bêjin hin tiştenin hin planên PKK yên veşarîne devleta Tirk jî nizane gereka vana rêveberê xwe ra par vebike rêveberê wê jî vê hêzê bizanibe hêza tevgera xwe bizanibe gorê wî gavan bavêje yekîlerê mesela em bêjin ew qas bi 100 hezaran
edi sempatizan xabatkar kadroyên ve tevgerê henin wekî Karayılan ji hanî ziman Brêz Karayılan evana hemû jî zanan e perwerde bûne gereka tuman re semînaran konferansan perwerdeyan çêbikî dîsa karê wan em bêjin erkê karê wan biguherîne evana biçin siyaseta sivîl di nav siyaseta sivîl de ji gereka rêya wan vekiribe gereka asoyê Ahmet Helda hemû tiştê ku tu dibêjî beriya ku ew pêkwerin agirbest lazim e. Tiştê ku Murat Karayılan dibêje beriya her tiştî aniha dibe çend metre 100 metro navberê da gerîla û askerên dewleta Tirkiye germ şer dikin li dijî hev şer dikin. Divê beriya her tiştî her du alî agirbest îlan bikin paşê em rûnên paşê jî zimanê xwe biguherînin. Em hevû du sûcbar nekin bi terorîstê sûcbar nekin işte terorîst başı nizanim çi tişmiştî wisa em zimanê xwe nerm bikin rêzdar hurmetkar tev bigerin paşê em dest pê bikin ew tişê ku tu dibêjî elbet. Ama ya din jî tişta herî mühim dibe Öcalan heta azad nebe. Heta ne rûbirû bi van insanlara baxe ne mümkün. Mesela bahsa videoyê dike. Wisa dibe derkeve bi videoyekî baxe video bişîne bi vî şiklî tekoşîna çil 5 salan naye rawestandin ne mümkün. û xala dijî dixwazim tu şîrovê bikî ev xala esasiye em ne aşiqê çêkane min vê derê jî nivîsiye em ne aşiqê çêkane em aşiqê azadiyê ne. Hatta azadî tune be çekdanî ne mümkün e. Azadî çê be ji xwe otomatîkman mena çêkan namîne. Çima çêke be? Kerem. Berê niha tabii azadî meseleyeke felsefîk jî meseleyeke berfireh e. Yani Brêz Karayılan azadiyê çi fehm dike kesekî din ê rêzê çi fehm dike ev tevger em bêjin projeyek wê heye rewşa ciwanan rewşa jinan rewşa temsîliyeta gelan û em bêjin sazmaniya wana hemû em dibînin yani rojhilata navîn Sûriyê dibînin gelek deverên ku ev tevger xudan hêz be wê derê xwe çawa saz dike rêve dibe evaya em dibînin ev gereka yani Türkiye jî êdî hebe ev rê jî gereka bê vekirin û ev tevger gorî xwedan îdealin yani tenê Kurdistanekî jî dixwazin lê ev Kurdistaneke dixwazin jî rê û rêbaza wê çerçeveya wê çav be ev jî dixwazin Kurdistaneke demokratîk û azad dixwazin civateke ku demokrat û azad lê bî jî dixwazin divê Kurdistanê de jî tenê Kurd nînin gelek bawermendî henin di nav Kurdan da bixwe dîsa gelek civatên cuda cuda henin û tenê em bêjin Kurd jî li welatê xwe nînin gelek deverên cîhanî vegergane û dibe her derê ev civateke Kurd û Kurd pêra têkildar bin ya jî siyaseta Kurda gihîştiya wan dira tevgera azadî gihîştiya wan dira pergaleke azadîxwaz habe felsefeyeke azadîxwaz habe gel xwe bikare bawayekî azad xwe îfade bike xwe rê bixe sazî û dezgehê xwe bike felsefeya xwe bawermendiya xwe perwerdeya xwe her tiştê xwe pêş bixe ji bo vê gereka derfet bin gavak evana neyên çêkirin wê wextê dîsa evaya nabe tabii bo vê destpêka axaftina xwe de jî bedran me gotibû îradeyek lazim e bi rastî jî wekî Brêz Karayılan dibêje gereka pêşî agirbest hebe ya duyemîn jî ev ziman bê guhartin ev dewleta ku nikare zimanê xwe biguhere wê ev Hakan Fidan derketiye her derê kîjan bazariya dike wekî Brêz Karayılan jî gotî me jî em jî dişopînin bi nêzba kî derê diçe bazariya dike li hemberî Kurda dîsa em lê din herin dewleta Tirk em bêjin hemû rêxistinê xwe sazmaniya xwe gorî şer ava dike aniha çend roj berê vê Hakan Fidan dîsa li Iraqê bû dibêje PKK bixin lîsteya terorîst û bila Iraq bê em tevayî hemberî PKK şer bikin çima babû çima Iraq yani rabe bê şer bike çima bike terorîst wekî Iraq problemî wî wek te tune Iraq meşruiyeta PKK jî dibîne daxwazên PKK'ya azadîxwaz jî dibîne dîsa Iraq em bêjin deyndarê PKK'ya çima deyndarê PKK wekî PKK nehata erdê hemberî Daişê şer nekira hemû Iraq ketibû panîkê ya gava yekemîn Daişê da sekinandin gerîla bû pişta em bêjin peşmerge gihîşte hewarî piştî wê hêza Iraqê em bêjin nekî xwe topî ser hev dikir yani Iraq deyndarê vê çima bo te nijat perestiya te vêya bike dîsa aynı niha Ahmet Erşara em bêjin bangavazî wî kirine hemû hesabê wan em ê kî dere baragaha çê bikin kî derê hêla leşkerî xwe saz bikin
ki deri em bejin mafê Kurda ve deri jî Kurd bikin nehêrin em bejin Kurd ve deri pergala ve deri de cî bigirin. Gavak tu man hesaba bikî wê wextê tê bi çi rûyî bikarî Birêz Öcalan ra biaxivî, bi çi rûyî bikarî vê tevgerê ra bimeşî ji ber ku ev tevger ne tevgereke qes e. Di dîroka xwe de herî asta xurt ev vê gavê ye. Ya tevgera ku em bêjin apocî em bêjin ya ku em bêjin li Rojhilatê Kurdistanê, li Avrupayê, li Tirkiyê, li Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, li Rojhilata navê de asta navnetewî ya dîplomatîk da vê gavê tevgera azadî ya herî xurt e. Dîsa hêra leşkerî ba. Hem teknolojiya bikartîne, hem hejmara em bêjin şervanên vê tevgerê. Gavak em hejmara şervana dibêjin ne tenê gerîlayê. Bi sed hezaran em bêjin êdî ciwan hen civat xwe hînê xwe parastinê biye. Niha em bêjin rojava em vêya dibînin tesîra wê aynê em bêjin başûr jî herêmê din jî tê xuyanê. Dîsa civata başûr êdî berê xwe dide vê tevgerê, rojhilat berê xwe dide vê tevgerê. Her derê xwe rêxistin kiriye, her derê em bêjin hêviyê civatê li vê tevgerê ne wê wextê van siyaseta piçûk û tenê bira PKK dev silaha berde mecid bi inisiyatifak çi bikaran ya tiştek daya ne daya em henekî mafê ziman em bêjin berfireh bikin zam çi bikin çawa bikin bi vê ve xelas bin. Ya ev tevger bo ziman dernekete meydanê. Ziman tenê yani heqê insanekî meşru rewaya ew hiç mesele siyasetê bile nîne. Evaya rûveşe devleta Tirkiye bixuye. Ev civat dixwaze xwe rê bixe. Bi nasnameya xwe li ser axa xwe bi zimanê xwe dixwaze xwe biafirine wek hemû netewan. Mesele vê derê devleta wê hebe tune be ev nîne. Ev jî tiştekî rewaye. Ev civat devletê bixwaze devletê jî ava bike. Mesele vê gavê eger bi vî avayî biryar dabe gerek ev rê jî bên vekirin û hurmet vêya ra nîşan bidin. Na nebe jî ev civatî serê xwe natewîne îro bi dehan salan çawa berxwedaye îro pêva jî ê berxwe bide vêya nîşan bide. Ji xwe wek Birêz Karayê niştîne ziman eger devleta Tirk vê gavê amadehiyê şer giran kirine dixwaze nizam berê xwe bide Garê, nizam berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê, nizam berê xwe bide kî derê dîsa hemû dîplomasiya xwe li ser vê ava dikiriye amadekariyên berxwedanê jî berê zêdetirin û xorttirin. Ahmet Pelda em parantezek vekin. Belê. Nivîsa li ser ekranê dikarî bixwînî. Ev berdevka Wezareta Karê Derve ya Rûsyayê Maria Zakharova ye dibêje pêwîst e li Sûriyê berjewendiyên Kurdan ê Durziyan werin parastin hemîkê me netewan. Rûsya, Lavrov ku heta niha li dijî hebûna Kurdan li dijî hebûna Kurdan nebû ama li dijî statûya Kurdan bû. Tim gilû gazincî wê hebû digot Amerîka maf heq dide Kurdan bila Tirkiye destûr nede. Lavrov kêfa min qet jê re naya Ahmet Pelda. Tu vê meselê tu ana gelo helbesta Rûsya guheriye di derheqê Kurdan de ya naguhere. Çünkü doh jî midaxuyaniyek dît dibêje Rûsya wê li Sûriyê bimîne. Niha hevdîtinê wan hene bi hikûmeta demkî ya Sûriyê re. Di konferansa rojnamegeriyê de bersiv daye nûçegihanê Rûdawê Kamîz Şedadî ew 2% jê kiriye. Bersiva her 2% jî daye. Yani yek dibêje Beşar Esad hûnê radest bikin yana ew jî dibêje agahiyên di derbarê naveroka gotûpêjan de ku me ya çileya paşîn li Şamê di navbera şandeya me û rayedarên Şamê de hatibû kirin dibêje baskirina aliyekî diyar kirî yani dibê em yan bersin nade vê pirsê welhasıl pirsa din jî heqê Kurdan û heqê Durziyan helbesta me li ser vê meseleyê gelekî zelal e ev mijarekê karûbarê navxweyî Sûriyeyê lazim e gelê Sûriye bixwe çarenûsa xwe biriya diyalogê diyar bike lê divê berjewendiyên hemû netewe koman di navaran de Kurd Durzû jî hene wê bêne parastin. Pêwîst e alî rêz li bingehên serekeyên Yeketî Axa Sûriye û serweriya wê bigirin. Bang li netewê yekbî jî dike divê di çarçoveya qanûnekî heye kîjan qanûne ne mesele welhasıl di çarçoveya wê qanûnê de biryarnameya 2254 a netewê yekbî divê were parastin ji bo asayîbûna rewşê biryarnameya 2254 ya taybet bi Sûriyeya netewê yekbî dibê bibe bingeha hemû çareseriyan. Kerem ki Ahmet Bey.
Ez vê bêjim yani ne niha ez dibêjim berê jî di bernameya te da gelek bernameya din da jî evanê bu ziman ez carek din bêjim Rusya muhtacı Kurdan e. Amerika muhtacı Kurdan e. Fransa muhtacı Kurdan e. Ya Türkiye jî muhtacı Kurdan. Türkiye işte ez vê bêjim muhtacı Kurdan. İran muhtacı Kurdan. Arabistana Suudi muhtacı Kurdan. İsrail muhtacı Kurdan. Niha zihniyeteke hin Kurdan bêjin heye dibêje ya bila eva alîkariye bide me ev jî tekildarî me bibe falan filan na ev muhtacı Kurdan. Ana Rusya xêncî Kurd da dikare kêra siyasetê bike müdahaleyê Sûriye bike. Yan ji Sûriye'de dengê wî hebe. Niha her derê em bêjin Tartusê wana hêzê xwe kişandin dikişîne ev jî em bêjin wexta Esad çû ev jî taromaroy bû vekişiya niha em bêjin Qamişloyê hêzê wê hene. Rêveberiya Kurda wê derê nîm biyan nikarbû bimeşîne. Rêveberiya Sûriye yan niha em bêjin Ehmed Şara hatiye diyare ku ev tevger nikare bimeşe. Nikare dem dirêj bimeşe. Ji ber ku ev zihniyeta wana rêxistina wana nêzîktayîna wana desturê nade vê derfetê nade. Nikarin reforma bikin. Nikarin em bêjin pergareke xweser herêmên xweser ava bike. Nikare Erebiyan qebûl bike. Nikare Dürziyan qebûl bike. Nikare Kurdan qebûl bike. Nikare Erebên seküler jî qebûl bike. Yani Sünni ne ama sekülerin, şeriatçî nînin. Gorî wan nafikirin. Nikare gelek eşîrên Ereba jî qebûl bike. Wê wextê çünkü gavak bana biguherine hin tiştan biguherine wê wextê şerê nav xwe bike. Anî şerê nav xwe bike an jî wek rêxistiniyê şerê nav xwe bike hin kesan tasfiye bike bimeşîne yan jî yê em bêjin tasfiye bibe. Wê wextê ev hemû têkiliyên navnetewî hemû em bêjin çavdêriya navnetewî tenê ya hêzên siyasî nabêjim saziyên sivîl civata medenî em bêjin sazî û dezgehên aboliyê gavek em dinêrin herkes modela rojava ji bo civata medenî ya cîhanê wek temînatek wek ewlehiyek dibîne ji bo rojhilatê navîn û niha tenê ew na civata Elewî jî êdî bangewaziya wê dike Dûrizî jî bangewaziya wê dikin dibe ku roj bê herkes gelê Sûriye xwe jî ji Şamê ji Helebê bangewaziya bikin niha min bicê bangewaziya dikin bibêjin bila qesede bibe hêzeke Sûriye temsîlkariya Sûriye bike û müdaxaleyê hemû herêma bike û beramberî vêya jî mümkün be qesede bikeve pêvajoyek wisa jî çawa Ahmed Şara em bêjin dest pê kir hatê Helebê heyanî Şamê aynı tişt mümkün e qesede bike û bi hêzên Ereb û Durzî û Aleviyan ra ji ber ku evana ancak bênê dikarin vê cihêrengiya vî welatî biparêzin û gorî vêya em bêjin hevdîtina binêsaziyekê ava bikin. Lê Türkiye welatên statûko parêz vêya naxwazin. Rusya niha vê çarçoveyê de zane vê hêzê. Bêyî Kurdan nabe. Amerika eger Kurd nîm biyana yani Kurdar ev ittifaka Amerikayê nîm biya Amerika heyanî derbarê Sûriye'de nikaribû tiştek bigota. İro Amerika derbarê Sûriye'de dikare hin tiştan bêje li gor wê planan çê dike ew bi İsrail nizam Arabistana Suudî çima bi saya Kurdar li hat herêma Kurdan bicih bû. Hinek kes mesela qala vekşandina hêzên ew ê dikin hêzên Amerikayê dikin panik dikin hin Kurd jî dibêjin bila biçe neçe Türkiye dibêje biçe neçe ya bila biçe Min jî tam li ser wê pirsî paranteza Rusyayê em niha digirin em basa Amerikayê dikin. Amerika ji aliyê eskerî ve ji Rojavayê Kurdistanê vekişe jî tu dibêjî a herî mühim ka ji aliyê siyasî ve Amerika li Rojava dibîne namîne. Amerika vê gavê têkiliyên Amerikayê denkirîne ev hebûna hêzên leşkeriyê Amerikayê di çarçoveya dijberiya Daişê de ye. Destpêkê de ji Amerikayê bi îstiqrar gotiye lê hin Kurd em bêjin vê qebûl nakin dibêjin Amerika hatiye Kurdistanekî me re ava bike. Ya tiştek wisa tune ye. Anha ev berxwedana tişrînê de bile Amerika nayêle ew çekên ku gorî hevpeymanê hatine wan çekan bikarbîne. Ev çekên ku niha hemû bikartînin hemû yê qesedê xwe xwinin. PG xwe xwine. Tamam. Ahmet Felda. Avê derê vîrgûlek bixe ez meselê eşkere bikim ji hevalara bizekî hevan no. Ji bo gotinê Ahmet Felda baştir were fehm kirin. Amerika hêzên hevpeymanî ku ji heştê û nizanim çend welatan pêk tê tenê di tekoşîna li hember Daişê de bi Kurdan re hevkarî kirine. Ne ji bo xatirê çavên reş û belekê Kurdan, ne ji bo avakirina Kurdistanekî, ne ji bo statûya Rojavayê Kurdistanê. Heta vê derê temam. Niha. Tamam. Çend salat ji vir û pêve
ev hêzên hevpeymanî ku serkêşiya wan Fransa, İngiltere, Almanya û Amerîka dikin, gelo ji vir û pê ve tekiliya xwe bi Kurdan re ji aliyê siyasî ve jî bi pêş bixin nexin. Yani Daesh hebe tune be. Tekiliya Bele. wan bi Kurdan re wê bidome nedome. Eger bidome ev tê mana ku tarîx rûpelekî nû vedike. Ha, naha gereka êdî ev pêvajo bigêje veguhere danûstendirên siyasî. Amerika rojava rêveberiya wê derê bawayek siyasî nas bike. Ya veya nîşana veya jî hebûna leşkeran ne hebûna balyozxana konsolosxanaya Amerikayê li Hesekê ye. Gerek Amerika li Hesekê konsolosxana vebike. Fransa konsolosxana vebike. Türkiye konsolosxana vebike. İran konsolosxana vebike. Rusya konsolosxana vebike. Çin konsolosxana vebike. O İsrail konsolosxana vebike. Kê dixwaze Kurdan ra têkildar bibe wê derê konsolosxanaya xwe temsîla xwe siyasî sazî û dezgehê ya vebike. Gavaka wê konsolosê vebikin rêveberiya Rojava jî bawayekî siyasî nas dikin. Ewlehiya herî mezin jî ew e. Ew hebûna 2000 leşkerên Amerîkînî ne. Ewana heyan niha di şerekî de cî negirtine. Eger Amerika bixwaze müdaxale bike mesela wexta alîkariya Kobanê kir barafirên Amerika ji Qatarê radibûn. İro eger Amerika bixwaze dîsa dikare Qatarê jî bikarine dikare em bêjin behra spî füzeyan jî bişîne eger dewletek bixwaze tiştekî bike. Hewcedariya Amerika îla ew li mayîna Hesekê nîne. Awaya maya ne maya önce ama Amerika bibêje ez dikişînim nakşin ev tasayfına bibêje bawayekî siyasî ez rêveberiya Rojava qebûl dikim. Bo van têkiliyên siyasî jî ez balyozxanaya xwe konsolosxanaya xwe li Hesekê Qamişlo êdî derê rêveberiya wê derê qebûl kiribe wê derê vedikim wê wextê em ê bizanibin ku êdî hêla siyasî va Rojava hatiye qebûl kirin û Rojava di nav ewlehiyê de ye. Fransa Rusya hemû welat mesela hebûna Rusya jî niha leşkeriye. Eger qala Kurdan dikin ji bo madde xala 22 genci çar ya yekitiya netewan wê wextê belê kerem kin Kurdan ra danûstandirên siyasî rê bixin û di vê çarçeveyê da werin temsîlkariya xwe Rojava vebikin û temsîlkariya Rojava ji bila li herêma we bawayekî fermî bêvekirin bi vî avayî danûstandiran bikin û projeyê xwe jî pêş bixin. Evaye wê wextê êbe gaveke gelek girîng. Dîsa em bêjin niha Türkiye çima dibêje em ê herin qara qozakê nizam wê derê baregehekî vebikin Süleyman Şah falan filan. Evaye niyeta wan ya xerab e. Dixwaze wê derê dagirkeriyê pêş bixe. Eger Türkiye dixwaze metirsiya xwe rabike. Dixwaze hemberî Rojava em bêjin di nav ewlehiyê da be wê wextê bira balyozxaneya xwe vebike. Hakan Fîda jî biçe wê derê wê balyozxaneyê û birêz Mazlum Abdurrah hevdîtina pêk bînin. Bawayekî dîplomatîk hevdîtina pêk bînin û ewlehiya herî xuşikşiyê çêbe riya bazirganiyê vebikin. Bila niqaşên bazirganiyê vebikin. Bila bazirganên Kurd, Türk ê Bakur bila bêhnin Rojava ticaretê bikin. Em bêjin gelek berhemên Rojavayê Kurdistanê henin. Petrola Rojavayê Kurdistanê heye. Genimê Rojavayê Kurdistanê heye. Pemboyê Rojavayê Kurdistanê heye. Zeytê Rojavayê Kurdistanê heye. Zeytunên Rojavayê Kurdistanê heye. Biravana jî di ser Tirkiye re bifroşin Tirkiye, di ser Tirkiye re bifroşin Avrupayê. Ev hebe wê wextê bawariya civakî çê dibe. Danûstandirê civakî çê dibin û metirsiya kesekî jî namîne. Na ev peyamateya siyasî bû rast e ev careyekê ez bixwe dibîsim ev naskirina statûya Kurdan e naskirina statûya rêveberiya Xweser e. Bi taybetî Berxan bibore ez tenê hevokekî bêjim vê derbarê divê êdî rêveberiya Rojava jî di asta navnetewî da hemû hevdîtinên dîplomatîk da veya bînin ziman evaya bibe meseleye esasî. Ne ku em bêjin leşkerê Amerîkî mane vê derê çin em erê evaya kesê leşker elbet ere qedar dike tiştekî din heye. Ama meseleya siyasî a bingehîn naskirina siyasî ye ji bo vê jî saziyên temsîlî li Rojavayê Kurdistanê vebin. Konsolosxane evaya ji bawayekî fermî erf adetê cîhanê veya hewce dibîne veya mecbur dibîne gerek ev pêk bêne. Yani ya giring ne hebûna askerên Amerîkayê yan jî hebûna askerên dewletên hevpeymanî ya giring
hebûna wana siyasiye ve kirina konsolosxaneye li Rojavayê Kurdistanê. Ev e gotina te. Niha yek jî jaliyê eskerî ve ez vê bibêjim, qasê ku me agahî girtine, hêzên Amerîkayê zû bi zû ji Rojavayê Kurdistanê ve nakişin ji ber gelek sedeman. Êdî tu jî dikarî wan sedeman bi rêz bikî. Ez bi xwe dibêjim doh pêr jî konvoyekî berfireh mezin a eskerî dîsa ji başûr derbasî Rojava bû. Anha baregehên xwe çê dikin. Yek ji ber meseleyên İsraîlê çünkü dixwazin ewlekariya İsraîlê garantî bikin. Yek jî heqeten tekoşîna li hember Daişî û hêzên tundrew hê jî dewam dike. Keremkî Ehmed. Niha bi rastî ez vêya fehm nakim gelek kes dibêjin Amerîkayê vekişe nizam çi be belê hejmareke bi zêde be nizam çi be çav be ji xwe vêya hin kes bi qestî dixin rojava rêveberiya Amerîkayê. Yani Trump rojava Trump da ye yekemîn, duyemîn, sêyemîn, pêncemîn ev tune ye. Ama ev hin medyayê nizam çi acayip baweyekî vêya dixin rojevê, dixin nûçe û Tirkiye ji vêya digre û rojhilata navîn hin kes vêya dikirin kesek em bêjin tevgera azadiyê hez nakin çavnebariyê dikin ewana dixin rojevê. Lê baweyekî fermî di projeya vê evê da hê hikûmetê de me nediye. Ev tiştekî din. Ez bawer dikim virgül ez bawer dikim lobiya Tirkiye bi tonan pere xistiye xizmeta rojnamegeran û diplomatan ji bo ku mantiqekî wisa li pêş bixin di nava civaka Amerîkayê de cîhanê de. Yadine beravac ya yani anha veya bilinsin heski belki salek be belki 3 sal be belki 5 sal be gori şert u mercan derfetan Amerikacı Fransacı Arabistan'a Suudicı tane ned Rojavayê Kurdistanê Şamêjî Helebêjî Tartûsêjî baragahên vedik niyet an ev herêmeke ji ber ku gelek stratejik e bu evlehiya İsrailê jî bu evlehiya wan ya rojhilata navîn jî ji ber ku wê derê stratejiyeka rojhilata navîn gelekî bingehîn tê guharîn rêyê nû tên çêkirin li hemberî Çînê sazûmaniyeke nû tê çêkirin ev mesela rêyên ku aliyê Hindistanê tenê Erebistana Suudî re heyanî İsrailê Gazeyê çima Gaze wêran kirin niha jî vala dikin evana hemû bi heva girêdanê bo di vê çarçoveyê de tenê welatek nîne gelek welatan dîzayn dikin. Êdî rola Türkiye ya jeostratejik yani coğrafya stratejik nema. Türkiye berê digot em navbera Avrupayê Asyayê de em xetekin hemû rê hemû xet vira derbastin. Na êdî ona başûrê Tirkiye re derbastin. Di ser Sûriye re, di ser Ürdünê re, di ser Lübnanê re, di ser Gazeyê re, di ser İsrailê re derbastin. Ev xetek çêkirin. Veya welatê Korfezê ji vê qebûl dikin. Qatar, Arabistana Suudî, Birleşmiş Yekîtiya Ereban û Mısır hemû di nav vê projeyê de ne. Vir xeteka wana biçe Bakurê Afrikayê derbasî Afrikayê be projeyeke demdirêj xeteka wan ji bi riya behrê behra spî digêje Avrupayê. Türkiye vê derê bypass dikin. Rola Türkiye ji ber wê namîne ji ber wê em bêjin her civînê de êdî bangewaziya Türkiye nakirin. Niha mesela çar welatan civîn çêkirin Avrupî û Amerîkiyan li İtalyayê bangewaziya Türkiye nekirin. Li sêzdeyê Sibatê niha civînê çêber rêveberiya Rojava beşdar dibe Türkiye davet nekirin. Dîsa em bêjin Yekîtiya Ereba gelek civîna çê dikin Türkiye gavak beşdar dibe projeyê Türkiye kesek eleqeder nabe kesek guhdarî nake projeyê xwe dedim pêş Sûriye dedim pêş pêvajoyê Türkiye mecburî wan e Türkiye ancak veya dikare dibêje ji xwe dibêje tamam ez gotinê wê qebûl bikim her tiştî were ez amade me lê tenê Kurd ev me teşebbüs ji ber ku herêma Kurdan herêmeke jeostratejik e ez vêya bêjim petrola Kerkûkê Musulê Başûrê Kurdistanê êdî yê niha mesela di ser Kerkûkê re Kerkûk yumurtalık yani İskenderun re neçe ber ve başûr biçe li ew ê bicih bibe bigêje heta Ürdünê bigêje heta Humus Banyasê wê derê re bigêje behrê piyaseyên nû biçe rojhilata navîn yani gerekan vana bidim berçava ji ber wê rola Kurdan gelekî zêde hem Başûrê Kurdistanê hem Rojavayê Kurdistanê erdnigariya Kurdistanê em wisa bibêjin beramberî vê jî siyaseta Kurdan di nav asta navnetewî da tê berbiçav van aktoran bi wê nevê didim berçava û hêza wan hebûna wan kiryarê wan qebûl dikin tenê nehêra coğrafîk stratejik vê civatiyê ye siyaseta vê civatê jî siyaseta cîhanê ra di nav ahengekî de ye hevhatiye wê wextê rola Türkiye namîne Türkiye ancak Kurdan ra
Kurdan ra dostaniye xort bike ve vakti dikara kabul kazanç bike. Liberci envegerin ahaftına xwar dest peki hevditinin biraz öcalan jibo Türkiye'ci giringin jibo Kurdancı giringin. Ne be a Türkiye rola xwe ya stratejik kundat ke bandora ve abori leşkeri kemdi be yem mizmiziye bike ancak edişi Kurdan bike bu xazavu vakti bece rojlat navin yani van aktörler hunnahirin az beşler çekme vakti az hesabı ve xarabıkım. Çava xarabıkım az edişi Kurda bıkım. Evci sinora küve heye hayat ciye ki dikara veya bike. Ahmed Pelda tu vê pirsa di nava hin derdorên Kurdan de çiwa dinirxînî? Ez merak dikim. Hin derdor dibêjin projeyekî Amerîkayê dibe ku di derbarê Kurda de hebe li rojheta navîn ku heta niha tu daxuyaniyekî fermî tune, tiştekî tune, me tiştekî nebîstiye bixwe. Ama Rêzdar Öcalan bi vê projeya xwe ku bang li dewleta Tirkiye dike jiyana bihevradî çawa pêş dike em nizanin ama projeya Öcalan ji xwe tê zanîn ji berê ve heştî û sisiya nod û sisiya vir ve proje wî tê zanîn aynî projeye. Yani jiyana bihevra a hemî milletê rojeta navîn re. Dibêje projeya wî dikare pêşî li avabûna Kurdistanekî mezin bigire ku ew jî projeya Amerîka û hêzên hevpeymaniye. Rast e tu çiwa şîrovê dikî? Pir kin ji ber ku em mijarê din hene. Beli yani ez veya bejim hen Amerika xwe veya bejim tu projeyek Amerikayê tune. Jibo başarı Kürdistan'ı, jibo serxabuna Kürdistan'ı, jibo Rojavayê Kürdistan'ı tune. Rojavayê Kürdistan'ı hiç hesabına tune bu. Kobani berxwedan Kobani'de mecburman. Mesela Daiş'i mecburman. Öcalan çima dibêje ya proje Amerika ya proje min tabii ew jî nekib şeye yani berdev rayedarekî Dem Partî wisa got ama em nizanin hakikaten Öcalan gotiye ne gotiye em wî jî nizanin. Ama Kemuzey'den derbar ve mesele de em ditine Öcalan Kemuzey'de zanın Pürtükü ve Duxunun makale ve Diroku ve em bejin gotine Öcalan gori roje nagwer yani stratejik mesele de ne rejber ve zede mermini kare evke evet yani Amerika tenine Kürdistan'ı rojlata navin de çarçoveya evlehiya İsrail'e de mesele de nere. Jibo Amerika'yı du devlet giringin. Du devlet rojlata navin. Yek İsrail'e ya düyemin jî Arabistan'a Suudiye. Çima Arabistan'a Suudi? Veki Arabistan'a Suudi nimbe dolar de cihanı da nayfrota. Çünkü perdala petrol dolar eva müjareke dirokiye petrol dolar Amerika'yı boku dolar bebe pere cihanı Arabistan'a Suudi ragot emi OPEC'e ava bakın te şerteki te bidi OPEC'e te beji emi tane dolar petrol be dolar befroşun. Gaba ki her velat petrol be dolar befroşun vakti havcederi olan dolar be pere sereke cihanı. Ev Amerika destekariye de Arabistan'a Suudi hamu projeyen hevra demeşin. Ba ki stratejik. Yani rol Arabistan'a Suudi Türkiye mezintire. Ham ev her du devlet bu Amerika'yı giringin. Evedin hamu detay. Gerek abi abzanı. Bu evlahiya van devletan dikarin gelek devletan xarabıkın. Hinekidin çeybıkın çoğabıkın. Naha birey yani em jî detayın ji bo Amerika'ya projeyekî şeffaf vekirî ber desta tune di derhekê ya ne mümküne mesela gelek kesti bejin ne mümküne Amerika Kurdistan'a mezin ava bike. Ne mümküne Amerika Kurdistan'a piçukşi ava bike. Yani da projeye koytune ha Kürt iradeye xwe nişan bidin, mücadele bikin, tekoşin bikin veya bidin kabul kirin eftişte gidin heye. Hayani naha başlıyor Kurdistan'ı, Rojavayê Kurdistan'ı, Kurdan çıkır be, Bakuriye Kurdistan'ı, Kurda xod kiriye, pişti giyiştine radaya ki edi Amerika'yı edini hez edin jidditine. Berxodana Kobani'nin ya Kurda berxod ne da, cihanı ne dedit. Berxodana tişrine ne biya, naha Rojava çuğu, hesabadan ketti bu. Yani bu iş kerem akara hevano ne bejin projeye ku Rêzdar Öcalan bi pêş dixe pêşî li projeya Amerika'yı digire. Projeya Amerika'yı li holê tune. An hatine destek Projeya Öcalan jî evet. Daişî eve yani. Projeya Brez Öcalan jî evet. Naha heş û mantıktan bifikirin. Brez Öcalan vay kitsem beyad bejid. Beje eger em xo bên ba hevdu em civat tifaka xwe bin rûniştandin hev bikin saz eş û derdê xwe bi hev re parve bikin pirsgirêkê xwe çareser bikin em bi hev re bixebitin xwe pêş bixin evaya em hemû qezenc dikin.
Keseki biyani gavak bê bikeve navbera we bê tiştekî we bide qebûl kirin beramberî wê hin tiştan ji we dixwaze babû. Ya xweş e tiştê Ata Abdullah hemû Öcalan pêşniyaz dike tiştê pir xweş in. Tiştê Kurd pêşniyaz dikin xweş in. Ama mantıqa devleta Tirkiye ku karibe vê projeyê ragire, hilgire û li gorî wî bimeşe, demokrasî pêk bîne, wekheviyê pêk bîne, tune ye. Rast. Mantıqa devleta Tirkiye ku bikaribe heqê netewî ê Kurdan qebûl bike ku Kurd û Tirk bibin wekhev tune ye. Halbuki faydeya Tirkan jî di wekheviyê de ye, faydeya Kurdan jî di wekheviyê de ye. Sînor mînor hemî radibin, Rojava Kurdistan, Başûrê Kurdistan, ew sînor rabin însan biçin werin bi pasaportekî bi 10 pasaportan ne mesele ye. Xwe serî dikare çêbe, yeketiya rojhilata navîn dikare çêbe, yeketiya Ewropayê mirû dikare tevlî be. Wana hemî mümkün in. Ama wextê ku hişmendiya dewleta Tirkiye ku 100 salin li ser netewperestiyekî pir eşk heta dikeve çarçoveya nijadperestiyê, wextê pêk were ev tabî projeyê mirovan ê herî xweş jî êdî li hewa dimîne, pêk nayê. Yani her tiş ne desti Abdullah Öcalan'da ye. Proje herî xweş bila pêşniyaz bike. Ama wextê yên li hember pêk neanîn, red kirin, dava şer kirin, tu yê çi bikî Ehmed Belda? Berê mixabin problem ji xwe ew e yani belkî em dikarin vêya jî bêjin evaya jinek safbûna Kurda ye. Yani yek niha em bêjin tevgera azadî dixwaze. Ji ber ku Kurd hê nebûne dewlet ew meseleya ew zihniyeta dewletbûyînê hê başnas nekirine ji ber wê zêdetir humanîter, zêdetir însanî difikirin. Wek em jî dibêjin em dibêjin em vêya bikin ey çawa xuşik be helî her tişt ama ê xwedan dewletin vêya dibêjin ya pêşî berê ez bi kevçî bidim te ama çonçikê ez hetim. Hemû tişt bila ya min be. Pêşî ya min be. Eger tu milletekî cuda bî tu bin xizmeta min de be. Tu karê erzan bike. Tu wek karkerê min, wek xebatkarê min, wek xwelamê min, wek berdesî min. Tu min re bixebite ez qezencê bikim. Sermaye min qezence bike. Bürokrasî bila ya min be. Leşkerî bila ya min be. Teknolojî bila ya min be. Sermaye ya min be. Pareke piçûk jî ya te be. Min çi daye te tolerans ew e. Devlet ev. Hele netew devlet be. Devletekî xwe ew ê nijadekî vagirê dabe netew devlet. Devleta Türk devleta Türk ya Türkan e. Erge ısa gotu be yan ji wek na Arab Suriye dibêje Suriye Araba. Eger ısa pênase kir be wextê ev devlet ew civatê din hemû teferruatin, hemû xulamin, hemû berdestin. Kurd hê negîşne wê merheleyê ji ber wê dibêjin ya herdê em gê hevra dijîn, em vêya bikin. Em jî dibêjin. Vê gavê xwezî cîhan hinekî xwe vegere berî ew netew dewletan bigota ya helo herdê cîvatên berê hevra dijiyan em jî dikarin vê formülê pêş bixin. Niha em vêya wek formüleke siyasî pêş dixin civata Kurd, rêveberiya Kurd lê mixabin netew dewlet ji vê qebûl nakin. Yani hinek dibêjin ya çima netew dewlet Öcalan devletê naxwaze, Kurd devletê naxwaze falan filan. Ya netew dewlet naxwaze, nabêje ez devletê naxwazim. Eger niha Suriye bibe devletek projeya Rojava ya Qesedê ya em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriye hemû Sûriye bê qebûl kirin devleteke piralî devleteke konfederal dibe. Herêma Kurdan ha ya ku Kurdê ne ya devlet e. Efrînê ji di nav da be. Başûrê Kurdistanê ji wê ava. Mesela Irak Şîî, Sünnî û Kurd eger navan da ahengeke baş pê ava kirin ew jî devleteke û herêma Kurdan jî serbixweya azad e. Aynı tiştî vê Bakurê Kurdistanê, Şaradaciyê Kurdistanê lê min her hilbijartinê de nexşeya Kurdistanê derdikevin. Ne wisa? Her hilbijartinek ji bo Kurda referandum e. Kurd 24 bajarê wana ji Entabê, heyanê Mersinê, heyanê Edenê, heyanê Meretê, heyanê Erzurumê, heyanê Qersê, Erdehanê nexşeya wana derdikeve sînorê wî diyar dibe. Wekî din Kurd tenê herêma xweratê xwe na li İstanbulê jî hevkarê wê rêveberiye ne. Gereka İstanbul bibe bajarekî xweser 20 milyon nüfusê wê hene û 4 milyon jî nüfusê wê em bêjin Kurdin. Tabii İstanbul hem hinterlanda wê 20 milyon em dibêjin. Marmarayê 4 milyon wê derê 6 milyon Kurd dijîn. Tenê İstanbulê 4 milyon. 6 milyon Kurd jî qasî nüfusa xwe gereka üniversiteya wan hebe, dibistanê wan hebe, Kurdî, İngilîzî, tenê ne em bêjin edebiyat, nizam, sanat bölümü, zimanê Kurdî perwer dikirin. Na. Gereka üniversiteya mühendisî endezyarî bi zimanê Kurdî, İngilîzî perwerdeyê bide.
gerek ev kesa vakta xandın, qadandın, yani işletme, mühendislik, ekonomi, Ya kesa ya baqadne ve Karsaz Kürt yekitiya Karsaz Kurdan Kürdistan'ı u Türkiye ava be. ya projeyeki devlete Ahmet Pelda projeyeki devlete Türkiye bu despeka set sale dest bu asimilasyon ekir projeyeki iş bu tünekirna Kurdan bu ama o proje bir ser neked ve devlete Türkiye beriye her tişti kabul bike ku proje ve bir ser neked ama viya kabul nake de belli borin bu khaze be ya mukhas ez ve tüne bikim ama ez bikir naha projam ser neketim min komkuji kir min mala ve xarab kir min her tişkir ama disaji pek nahat هون ملتێکی زانانە هون ملتێکی قەدیمن کەڤنن هون لە vê derêne çand û kültura we heye ez na heft bavê min jî were nikare we tune bike divê viya bibêje dewleta Tirkiye rastî ama nabêje îje wextê ku van tiştan qebûl bike wê demê me rû dibêje ha dewleta Tirkiye hatiye ser rêya rast wekî din aniha eger heta ku viya nebêje hemî tişt xefikin defikin xapandine divê beriye her tiştî bibêje ya arkadaş min xwest ez wetine bikim ama ez bi ser neketim anha ez çi bikim yani merû were rû bi rûyê hev hani merû rastiyê ji hev re bibêje paşê wê demê merû dibêje ya çi dewletek samîmî çi dewletek durist heqeten dewlet îja samîmî ye îja durist e îja anha tu wextê werî Kurdan weke Tirkiye li Almanyayê pê nasê bikî Tirkiye Almanyayê statûya wan çi be Kurdê li Tirkiye jî ew be vaya nabe veya hakarete veya zulmel vi milleti 3 milyon Kurd le Türkiye hene yani çarşıva coğrafya fermiya Türkiye'de şirige Türkiye'ne u xılas şirige mesela ana rojava juse tişte ku mazlum abded beje tişte balkeşin yani em bu entegreya arteşa Suriye'de ve em gerek şirige arteşe be ne ku em tek her entegre bibin tevliben xılas bin yani mantıqa Kurdan dibe diyem madem ki em vedere yekpare buna axa Suriye dixwazin dibe em şirige revebiriye bin em şirige arteşe bin em bireve bibin kerem ki abi em tu dixwazî wexta te jî pirtune tu dixwazî tabi ev mesele tên zanîn na tiştê ku Karayêlan gotine tu çi mijar hebwekî din ya îro neşert em hemiye bibêjin Haneki yani insanı me temaşa dikin ez wan re bêjim bi rastî medya civakî em dinêrin dîsa gelek platforman man em dinêrin Dem Partî jî nav de ez wê bêjim ji ber ku Tirkiye hêzeke mezin e mixabin meselê gelekî teng difikirin teng dibînin gereka nasnameya Kurdawarî zêdetir xwedî derkevin ev jî meselê çima derfet kî derê hebin derfetên ku niha gava şer ve hûn şer esas bigirin şer tenê şervan dikarin şer bikin sivîl nikarin tiştekî bikin nikarin tiştek bikin ama gava şer hinekî holê rabe her sivîlek dikare tiştekî bike gava tu mala xwe de zimanê xwe xwedî derkevî gava tu her biçî meslekekî pîşeyekî hîn bibî zêdetir bixebitî gava karsadek pere qezanc bike awaya bile dibe turê netewata te xurt dike turê netewata xurt dike wê wextê gava ku ev rêya aştiyê gereka yekemîn em vêya tercih bikin em serxabûnê bixwazin ji gereka bi rêya aştiyê vêya tercih bikin vêya da israr bikin ji ber ku potansiyela civakê hemû tê bikaranî ev yek ya duyemî jî gereka dewleta Tirkiye ji vêya bizanbe gereka civata Kurd ji vêya bizanbe ji bo têkiliyê Kurd û Tirkan Birêz Öcalan û ev rêveberiya PKK nifşa dawîne êdî gava ku dewleta Türk vê serweriyê ra vê fikriyatê ra vê pêvajoyê negihîne encamekî hêviya xwe bila Kurda qut bike wekî dîsa gotineke Birêz Öcalan êdî gereka xwe bizane belki ev vekişe nav Anatoliye yê bigêje bibore destê xwaz biqedînin ya girîng eve na hin kesê ji bin ya tamam em welatê xwe ava bikin çima em nexweşike na kekê min dehan sale 40 sale tu şer dikî gencî sale 100 sale tu şer dikî tu jî yani ev rastî ji her realîte heye tu nikarî dewleta Tirk tek bibî ama ev qas sale dewleta Tirk jî nikaret te holê rabike wê wextê hûnê bawekî hevdîtinekê siyasî medenî pêk bînin û bi vî avayî hûnê pêş bikevin her kes jî bira giraniyê bide û bixebite civata Kurd pîşeya xwe hunêra xwe aboriya xwe civata xwe zimanê xwe çanda xwe rêxistina xwe saziya xwe xurt bike alîkariyê de doza Kurd
Mesela eve enver revebkin yadın jip pişti 10 sala, 15 sala, 20 sala nefşe nuhatına vana serhabun khas yetişteki çıktın çekiliyor meseleye kadın İro em gori şertu mercekwa enver revebkin. Enver revebkin u civata xo peşi xort bikin mezin bikin civatçı çık hastiye demeş ama civat tabi halle perçem be katil kirin anha gaza hatta katil kirin demin Trump bir şey mi başarı xora bikin hemen nizam çıbıkın çabuk civata gaza ne mümkün civata Arabi ve garavi deri. Çu tehcira Ermeniyan aynı tişmeyecek. Aynı tişa Türkiye sala 2015-16 Sur, Cizir nizam kider kır. 4000 günde Kurda katil kır. Vara kır 6 milyon Kurd varat xoter kirin ha 6 milyon biye belki 12 milyon 18 milyon hamu deverin cihani beraber bune. Nikarin veger. Ya bidin berçava. Jber ve ki divê em vê pêvajoyê xwedî derkevin hêza xwe, leza xwe, rêxistina xwe, kar û barê xwe vêya xwedî derbikin vê enî xurt bikin bi vî avayî em bêjin rêyeke mezin û piştre ji gavê din meseleyê din hêne lê wekî min got eger dewleta Tirkiyê qîmetê vê rojê nizanibe xwedî dernekeve ev projeya Birêz Öcalan rûmetê nîşan nede civata Kurdan em bêjin hurmetê nîşan nede Başûrê Kurdistanê ji vê gavê Tirkan re têkildar e baş e ev viyaj ve potansiyeli bikarneyne ve vakti ev siyasetmedar ser nekevin civat evan siyasetmedarın biterikine reyekabın dim bede berxu gereka veya bizarlar. Bu veya devlete Türk edi şansı ve davinaji em veya beşin yani. Ahmet Pelda Malatya ve anha bıqasi 205 dinabera 205 sesit heval liser Twitter'e liser X'e baveki zindil me temaşetkin. Naya jivan hevalê xwe re bibêjim ên li ser X'ê hevan no kanala me YouTube her êvar weşana zindî çêdike ji her derê cîhanê nûçe yani bültena nûçe û carna jî hevaltên şîrovê dikin ez jî li gorî îmkanê xwe şîrovê dikim rêca me ji we ew e ji X'ê derkevin werin ser YouTubeê hem bibin abone û hem jî em bibin heval bibin dost û em bikaribin hem mîvanê xwe bi we bidin askirin û hem jî hûn şîrovê me gudar bikin li ser YouTubeê li ser YouTubeê fayda me tê de heye yani em jî rojnamevanın profesyonel kar dikin em dixwazin fayda me jî di YouTubeê de hebe yani em tiştana vekirî dibêjin îje hevan no kaş kerema xwe re werin di demên pêş me de em dixwazin Ahmet Pelda jî YouTube'a xwe veke û em vê derê weşanên hevbeş çê bikin baştir e ne wisa ha ev yek ya duyem jî her pêşemî me dengê gel çê dikir îro ji ber hem me Karayılan daxuyanê wî bavekî zindî da û hem jî Ahmet Pelda bû mîvan gelekî dirêj bû îcap nake îro em dengê gel çê bikin lê dawiya heftê ez ê roja wî ji we re bêjim em werin hûn hemî dikarin tevlî bin hûn çi dibêjin bibêjin dengê gel pir xweş e di vê derê de di YouTubeê de cara yekê me em diceribînin heqeten pir baş e îjar dengê gel işte ser X'ê nabe ji bo dibêjim kengê em çêkin sibê êvarê nizanim na sibê Burhan Erdem ez bar dikim mîvanê min e yani şemî yekşemî em dikare dengê gel çê bikin wekî din tiştek ku Ahmet Pelda got gelekî mihîm e ez ji we re bêjim li Rojavayê Kurdistanê ya girîng nehebûna askerên Amerîkayê vekirina konsolosxaneya ya ji aliyê hemî dewletên hêzên hevpeymanî dewletên ku xwe dost dizanin dixwazin piştgirî bidin Kurdan divê rêveberiya xwe ser zorê li wan bike ku sefaretxaneyê xwe balyozxane konsolosxane hûn çi dibêjin yani nûnertiya xwe vê bikin li Rojavayê Kurdistanê ev gotina Ahmet Pelda ne ya din ev e yani vekişîna asker ne girîng e dikare vekişî ama bi şertê ku ji aliyê siyasî ve piştgirî bide me heta niha hêzên Amerîkî hevpeymanî bi armanca têkoşîna li dijî Daişê li Rojava bûn divê ew êdî mantiqa xwe biguherînin ne tenê bi vî armancî ji bo piştgiriya Kurdan divê li wê derê bin û vîya jî beyan bikin ya din ya ji bo Amerîkayê mühim li rojeta navîn dewleta Erebistana Suudî û İsraîlê ji bo ewlekariya wan her du dewletan çi pêwîst bike Amerîka dike yani xatirê Kurdan vê gavê li cem Amerîkayê zêde tune ye yani projeyekî berfireh a Amerîkayê tune ye ku Öcalan ew red kiribe yan red nekiribe anha em mecbûrin bi dewleta Tirkiye re bidin bistînin gotinên Karayılan hebûn Ahmet Pelda kusurê nanê rê hema wana ji bêjim te zêde şîrove nekir wana sistema di destê me de dibê dikare dawî li dronên Tirkiye bîne êriş dike ev tiştê aliyê teknîkî ne yani baş e wê demê gotinê tê dawî tune be em xatir ji temaşevanan bixwazin Ahmet Pelda
نه سپاسیا خود کم جده یعنی تماشامان وقتا اوج گوداری دکن تماشا دکن اوج زحمتیه دبینن از بو به زحمتی وانجی سپاس دارم هیویدارم اوجی در رخنه و پیشنیاری خو وک شروع داری ببینین ام دخونن گوری دیدم بر چوان و یکشی براستی اف پلتفرم گلک گرینگن جبومه حوجه ام بیشن دستکاریه بنت بچاوی حوجه به و دستکاریه بنی ام جبیاد بنی اوای انرژی دمه هزار دمه اون بری خودم و پلتفرمش باگ ام جو وقت دنی لیکولند کن خباتات کن سری خو پیرا دیشین بری برنامه هم هفران نقاشان دکن با آماده کاری چه بکن جواب کن به دهان هوا و بلا افکار بیدیتن و لی خودی در کردن و بیوی آبایی ابج مرد به انرژی کم کارن زیادتر کاروبار خوب بکن و بمشن. مالاتیا و هر هبی گلک سپاس هوانو خاطری و بهویا روزین خوش آزاد شکرم آخرت چی دکن بکن بلا بده و به باشه ببین آبونه جبیر نکن سلام